Bi dehan çalakvanên Qamişloyê derketin kolanê li dijî destûra demkî ya ku do pêncşemê hat îmzekirin ji aliyê serokê qonaxa demkî ya Sûriyê ve Birêz Ehmed Eşşer'ek hatibû îmzekirin. Wekî din Meclisa Sûriyeya Demokratîk bi daxuyaniyekê ew destûra demkî red kir. Wekî din Rêveberiya Xweser jî got ev dişibihê destûra serdema El Be'es ya berê ku cihêrengiya Sûriyê nas nake. Li aliyekî din li başûrê Sûriyê jî kêmahiya mezhebî ya Durzî li ku li başûrê Sûriyê piraniyê lîderê wan î ruhî Şêx Hikmet El Hicrî wî tekez kir ku di ew têkiliyê wan peywendiyê wan li gel Şamê niha tune ne û ew ê do li gor berjewendiyê kêmahiya Durzî tev bigerin. Li aliyekî din jî wî desthilatdarên li Şamê bi tundrew binav kirin. Wekî din kêmahiyên kêmahiya Elewî jî li ber ava Sûriyeyê li gorî gelek têkiliyên Dengê Amerîka li gel çalakvan û siyasetmedarên Elewî wan jî tekez kir ku ew vê daxuyaniya yan îmzekirina destûra demkî ya Sûriyê red dikin û cihêrengiya Sûriyê nas nake. Wekî din şanderê Netewên Yekbûyî ji bo Sûriyeyê wî got ev îmzekirina destûrê demkî yê ji bo Sûriyê di demekê de hat ku ew valabûna zagonî destûrî di Sûriyê de radike û doz di heman demê doz kir ku hemû pêkhatên Sûriyê di pêşeroja Sûriyê û di çara siyasî ya Sûriyê di vê dema veguhezene de wî tekez kir ku gerek hemû beşdar bibin. Destûra demkî li rastî nerazîbûna Kurdan ve tê li Qamişloyê, li Amûdê, deverê din jî daketin kolanê. Zana Umer, Dengê Emerîka, Qamişlo.